Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de wiha beyan kiriye. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Xwedê Teala Celle Celaluhu di vê ayetê de beyan dike, me ji temamê milleta re, ummeta re, xelqên dinyayê re, me ji teva re pêxember şandiye. Me kes bêxweyî, bê şivan nehiştiye. Me kes bê rehber, bê serek nehiştiye. Me ji temamê însana re kîja qewm bin me ji wa re pêxember şandiye. Xwedê Teala dibê temamê va pêxembera wiha beyan kirine. Ji însana re ev gotine, Xwedê Teala rîsaletek, mesajek daye wan, Temama ev rîsalet ji însana re beyan kirine, gotine. Ev gotine, Eni'budullah wectenibut-tagut. Gelî însaniyetê ji Xwedê re îbadet bikin. Her pêxemberekî ji qewmê xwe re gotiye. Pêxemberê Kurda gotiye, Gelî Kurda ji Xwedê tenê re îbadet bikin. Hifza xwe ji taxûta bikin. Hûn ebdê Xwedê ne, li pey dawa Xwedê dînê Xwedê herin. Xilasiya we di wê kîtaba rîsaleta ku Xwedê ji we re şandî, xilasiya we di wê de ye li dinyayê jî li axretê jî. Pêxemberê Tirka jî, ê Ereba jî, ê Farisa jî, ê Îngilîza jî, ê Almana jî, Her qewm ji wa re pêxember çûye. Temamê va pêxembera ji qewmê xwe re wisa gotine. Gotine îbadetê Xwedê bikin li pey emr û nehyê Xwedê herin. Dînê ku Xwedê ji we re şandî li pey wê herin. Şer'û û nîzama Xwedê ji we re şandî li pey wê herin. Çunku edalet, heq ew e. Çunku ê ku ev şerîat şandiye Rebbê adil e. Ew Rebbê ku zulmê nake, riya heq û xelasiyê ji însana re her wextî şandiye li pey wî herin, xilasî di wê de ye. Hifza xwe ji taxûta bikin. Taxût kî ne? Taxût ê ku li pey emrê Xwedê neçin taxût in. La ta'ate li mexlûq fî me'siyetil xaliq, Îtaeta mexlûqa di bêemriya xaliq de nayê kirinê. Ê ku ji Xwedê re secde nebin taxût in, ê ku li pey hukm û nîzama Xwedê neçin taxût in, ê ku li pey dînê Xwedê neçin baweriya wan bi dînê Îslamê tine be taxût in. Taxût. Neyarê însaniyetê ne, dostê însaniyetê Xweda û enbiya û pêxemberê wî ne. Xwedê şîret li însana kiriye, riya rast nîşanî wa daye, Gelî însana, ya eyyuhennas, gelî însana! Li pey dînê Rebbê xwe herin, wî Rebbî win xuliqandine. Ew Rebbê win xuliqandine, rizqê we dide, nan û avê wa dide, evqa ni'met ji we re şandine, li pey dîn û nîzama wî herin, li pey hukm û qanûnê wî herin, edalet ew e, heq ew e, hiqûq di wir de ye û nê wê bigihîjine derdê xwe, hedefê xwe, gayê xwe. Ti kes weke Xweda bi şefqet û rehmet tine, Xweda Erhemûrrahimîn e, ji şefqet û rehma xwe ji we re dînek şandiye, werîsekî xilasiyê şandiye Xweda ji we re. Xweda dibê li pey wê herin, îbadetê Xwedê bikin, li pey dînê Rebbê xwe herin. Li dinyayê de jî hûn muhtacê wî ne, li axretê jî hûn xilasiya we ancax bi wî ye. Li pey taxûta neçin, taxût ê ku li pey Xwedê neçin, li pey dîn û nîzama wî neçin, taxût li pey wan neçin. Ew berê we dine rêke şaş, we ji xwe re dikine kole û esîr. Pêxemberê Xweda mucadeleta însaniyetê dane, mucadela heq û edaletê dane, mucadela xilasiya însaniyetê dane. Li ber Nemrûda, li pey Fir'ewna, li pey Şeddada, li pey Ebû Cehla, li ber wan mucadele dane. Ji bo însaniyetê ji zulma va dîktator û zalima xilas kin. Her enwaê te'b û eziyetê kişandine ji bo xilasiya însan, ji bo azadiya însan, ji bo hurriyeta însan, ji bo însan ji sefaletê, ji cehaletê, ji nezaniyê, ji her derd û kula xilas bin. Xuda pêxember şandine mucadela xilasiya însan dane. Ema taxût neyarê pêxemberan e. Taxût neyarê dînê Xwedê ne, neyarê azadiya însaniyetê ne, neyarê heq û edaletê ne. Taxût ev in. Ti car kes bi taxûta ê ku li pey Xwedê neçe kes bi wî nagihîje ti heq û hiqûqa. Em hay ji xwe hebin em guneh in bira rehma me bi me were. Em li dinya xwe de jî mehf nekin, axireta xwe jî mehf nekin.